ya ku em tê re derbas dibin, vê merheleya me yê dawî, dijminê me yê Tirk faşîst, dewleta dagirker ya Tirk bi hemû êrîşên xwe yî hovane ji dervî hêza mirovahiyê li ser me êrîş dike. Lê bela baş bizanibin, hetanî ku xeta yekê, xeta şehîdan, xeta egîd û mezlûman hebe, em ti carî serê xwe ji wan re natewînin. Hetanî ku rêka şehîd Mervan hebe û em şopdarê wê bin, bila baş bizanibin dijminê me kes nikare roja me tarî bike. Yê ku îro di kozik û çepera de, yê ku îro beramberî hêza NATO berxwedaniyê dikin, li beramberî xeta xiyaneta Enkîdo tekoşîn û berxwedanê dikin, em silavên xwe, silavên germ bi navê Meclisa Malbatê Şehîdan ji wan re dişînin. Gelê me yê welatparêz, hetanî ku kesê mîna hevalê Mervan hebin, hetanî ku xortên mîna hevalên ku îro li vir hazir hebin, bila ti carî gelê Kurd mereqê neke, bila ti carî nefikirê ku em gelê Kurd an jî gelê Bakur û Rojhilatê Sûrî em ê serê xwe ji kesî re bitewînin. Her û her em ê berxwedanê, tekoşînê, xeta şehîda bişopînin. Di dîrokê de tê naskirin hevalên hêja. Dewleta Tirk her û her hewldanên wê dema ku tangav dibe, dema ku zeîf dibe dest bi qetilama dike li ser serê gelan de tîne. Her û her di tarîxa xwe de dewleta Tirk dema ku ber bi zeîftûyê re çûye destê xwe avêtine hêzên Kurd. Wek îro çawa em dibînin dewleta Tirk destê xwe avêtiye QDP'ê, QDP diçe riya vedike ji dewleta Tirk re û dewleta Tirk êrîşî gerîlayên azadiya Kurdistanê dikin. Feqet bila her kes bizanibe, bila xeta xiyanetê baş bizanibe, bila dijminê me jî baş bizanibe. Hetanî ku rih di laşê me de heye wek Meclisa Malbatê Şehîdan em ê xeta azadiyê, tekoşînê bişopînin. Çiqas me bê xwestin îro. Ciwanên îro wek Mervan ku di ser destê dayika xwe hatiye perwerdekirin, ser destê dayika xwe hatiye pijandin ta ku di xeta azadiyê de, di xeta tekoşînê de, di xeta mirovahiyê de parastina nerxên şoreşa Bakur û Rojhilatê Sûrî bike, îro li kêleka wî nake bi deha Mervan jî rabin. Welatekî ku şit li wê nake bi hesirên dayika hatine pijandin, bi hesirên dayika hatine mezinkirin. Ew welat ti carî nakeve, ew welat ti carî naşkê. Mîna Mervanan hebin, li kêleka xebat û egîd û qehremana hebin, bizanbin serkeftin her misoger e. Navê tevgerî Mirwan Dêrik. Nav û paşnav Esed Selaheddîn. Navê dayikê Hemîde. Navê bab Ferhan. Cihê dîroka jê dayikbûnê bîstê heyva heşta du hezarê de. Dîroka tevlîbûnê Rimêlan 29ê heyva siya 2021. Cihê dîroka şehadetê di duê heyva niha 2022. Şehîd roja me helat berê xwîna te azadî xelat dagirker nema şadî bû me hat dagirker nema şadî bû me hat gelî û bişkurîn dagirtî welat dagirtî welat gelî û bişkurîn dagirtî welat Ey şehîd roja me helat berê xwîna te azadî xelat dagirker nema şadî bû me hat dagirker nema şadî bû me hat gelî û bişkurîn dagirtî welat dagirtî welat.